ji referandumê re 11 rojma HDP dijî guhertina 18 xalên destûrê li Tirkiye û Kurdistanê digel astengiyan kampeyna xwe a li ser navê Nayê didomîne. Ji muzîka kampeyna Nayê bigirin heta posterên hevseroka HDP Fîgen Yüksekdağ hatiye qedexekirin. Niha parlamenter û rêveberên HDP li gund û bajaran ji gel dixwazin ku dengê xwe bidin Nayê. Parlamenterê HDP ê Amedê İmam Taşer behsa kampeyna HDP al Amedê kir. Çima em dibêjin na em dixwazin rayê xwe dikin nabûna me ne weka nabûna CHP ya Partiya Dinê nabûna me em dibêjin evê magazagona ku dozê îro jî ne ji mahv û heqê ku da tê tunê û vêga jî tê tunê. İmam Taşer destnîşan kir. İmam Taşer anî ziman ku hilbijêrên HDP dibêjin bi yektengî na lê dibe ku çûndina ser sindoqê da kêmasî çê bibe. Ji ber vîya xebatê me de me ewhadî xranî ê ku 2015 hem heftê Hezanê hem jî yekê Qasîmê ku dem daye HDP ewana tev dibêjin na. Lê çûna wana ser sindoqê ew çawa be em dixwazin wana tevane ser sindoqê. Parlamenterê HDP'ya Amedê Ziya Pîr jî destnîşan kir ku ev saleke ji hevserokê wan heta parlamenteran xebatkar û rêveberê wan 10,000 kadrên HDP hatin desteserkirin ku 6,000 hatin girtin. Her wisa ji aliyê saziyên fermî jî xebatê wan tên astengkirin. Ziya Pîr anî ziman ku hem destûra heyî hem jî 18 xalên ku dixwazin biguherin behsa Kurda nayê kirin. Wî ji bo deng Amerîkayê bi du xalan anî ziman ku HDP çima ji bo vê destûrê dibêje na. Kürtler Türkiye'de her şey olabilir deniyor. Dibêjin Kurd ji serokwezîrî heta serokkomarî dikarin bibin her tişt lê ev ne rast e. Kurd bi nasnama xwe bi kurdbûna xwe nikare bibe tiştekî. Nikare bibe Kurd. Daxwaza me yekê ku Kurd bi kurdbûna xwe bibin her tişt. Tirkiye ji aliyê Kurd, Tirk, Ereb û hemî gelên li Tirkiye hatiye avakirin. Lê desthilat û rêveberî ne di destê Kurdan an Ereban de ye. Hêjî tenê di destê miletê Tirk de ye. Em ji bo Kurdan wek hevî dixwazin, ne ji Tirkan kêm û ne zêde. Em daxwaza destûreke wiha dikin. Hêjayê gotinê ku 15 Nîsanê de HDP dixwaze li Amedê mîtîngeka girseyî jî darbixwe. Xecî Can Farxîn, Dengê Amerîka, Amed.